Têm ser mijarên xwe yên gelekî girîng. Termê Siltan Silêman Şah ku di dema DAIŞ'ê de Hesedê ew biribû gundê Aşmê li Kobanê ji bo ku nekeve destê DAIŞ'ê. Gundê Aşmê li rojavayê bajarê Kobanê ye li ser sînore nêzîkî çemê Firat e. Tê gotin vê zanyariyê ji we re bêjim. Tê gotin ku Siltan Silêman Şah bapîrê Osmanê yekem e ku dewleta Osmanî, Împaratoriya Osmanî ava kir, her wiha bavê Ertuğrul Gazî ye. Li gorî rêkeftineke sala 1921 di navbera Tirkiye û Fransa de, wê demê Fransa dest danîbû ser Sûrî, yanî Sûrî koloniya Fransa bû. Li gora wê rêkeftinê li ser çemê Furatê li kêleka pira Qereqozaxê cihek ji bo gora Siltan Silêman Şah hatibû diyarkirin. Fermandarê Giştî yê Hêzên Sûriya Demokratîk Hesedê Mezlûm Ebdî bi daxuyaniyekê li ser platforma X li ser birina termê Siltan Silêman axifî, got, Li gorî rêkeftinê navdewletî ew dubare dibêjin ji bo vegerandina termê Siltan Silêman ji bo cihê wî yê berê ew amade ne alîkar bin. Her wiha da zanîn ku ew amade ne rê ji bo veguhestina term vekirî bihêlin û hemû asankariyên pêwîst pêşkêş bikin ji bo ku di ser pira Qereqozax re derbas bibe. Hûn zanin Beşar Esed ji Sûrê reviya û 80 vê meha danzdan Şam kete destê Heteşê. Îro li ser navê serokê reviyayî yê Sûriyê berê Beşar Esed yekemîn peyam, yekemîn daxuyanî hate belavkirin. Tê de dibêje, di dema êrişa çekdarên opozisyonê de derfet nebû ew daxuyaniyekê bide. Esed got, ew heta saetên dawî jî li Şamê mabû û bi erkê xwe radibû. Lê sibeha 80 vê mehê, meha danzdan, ew li gel dostên xwe yên Rûs berê xwe dide Laziqiyê ji bo ku ji wir fermandariya çalakiyên serbazî bike. Lê dema ku digihê bargeha eskerî Hemêmî, eşkere dibe ku hêzên serbazî ji eniyên şer vekişiyane reviyane. Wî jî ji Moskow xwestiye ku bibin Rûsya, birin Rûsya jî. Beşar Esed di daxuyaniya xwe de got ew ji roja destpêkê ve li dijî şer bû, wî nedixwest bazarê bi gelê xwe bike û her tem li gel efser û leşkerên eniyên şer bû, li eniyên şer bû, diçû wê derê û di salên şerê yên herî dijwar de jî ji Sûriyê derneket û bi gelê xwe re şerê terorîstan dikir. Beşar Esed di dawiya peyama xwe de dibêje ew tu carî li pey postan negeriyaye lê wî xwe wekî xwediyê projeyeke niştimanî didît û hêza xwe ji gel werdigirt lê piştî ku welat kete destên terorîstan ev ew dibêje êdî tu wateya mayîna wî nema. Li gorî gotina Esed ew hîn jî girêdayî welatê xwe Sûrî ye û hêvî dike ku Sûriyê bibe welatekî azad û serbixwe.